istiyorum, adalet. Li parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê malbata xwendekara zanîngeha Munzirê ya bi navê Gulistan Doku ku 2 salên wenda li pê çarenûsa keça xwe digerin. Gulistan Doku ya ji parêzgeha Amedê 5 çileya 2020 li Dêrsimê piştî di navbera wê û hevalê wê yê bi navê Zeynel Abrako ê welatiyê Rûsyayê ku dayîka wî bi polîsekî Tirk re zewicî bû nîqaş derket wenda bû û ji wê rojê ve nayê zanîn çi bi serê wê de hatiye. Adalet istiyorum, ben bir bakayım adalet. Di duyemîn salvegera wendabûna Gulistanê de malbata wê Platforma Jinan a Dêrsimê û parlamenterê HDP'yê Dêrsimê Alîcan Onlu li Parka Seyîd Riza daxuyaniyek dan û bang li berpirsên Tirkiyeyê kirin ku çarenûsa Gulistanê diyar bike. Bi ser wendabûna Gulistan Doku 2 sal derbas bûn. Lêpirsîn ji aliyê serdozgeriya Komarê ve hate vekirin. Pêşveçûnek nîne. Her çi qasî saziyên jinan rêxistinên koman û malbata Doku daxwaza berfirehbûna lêpirsînê kirin jî di serî de dozgeriya lêpirsînê dimeşîne. Nûnerên saziyên fermî li ser iddiayê xwekuştinê rawestiyane. Dayîka Gulistanê Bedriye Doku jî daxwaza dadmendiyê û darizandina Zeynel Abrakomê hevalê Gulistanê bûye dike. 2 sala. İro 5 Ocak'e. Çimavi katili yakalamış nakın. Çimavi katili yakalamış nakın. Arka bir katile çıka koyarlı zaten katil mesajı katil telefona kızamıdayı telefona mesaj verdi. Benim arkam çok verdiler. Kimse bana bir şey yapamıyor. Arka bir ki heye. Kil farş bir o arka bir koyarlı. Tüm sereve kızamı örtmüştük. Bavê Gulistanê Halit Doku jî dibêje di şertên zivistana zehmeta çalakiya rûniştinê dimeşînin û ji bo dîtina keça xwe bang li Serok Komarê Tirkiye Wezîrê Navxa û Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu kir. Adaletê dixwazim, adaletê dixwazim. Em milletvekîlê seslenîş dibim. Zivistana ev Tunceliyê sermana mirim, ciyê ve germ û çima min ra yardım nakin. Elvira sermana mirim zivistana. Az adaletê dixwazim, adaletê dixwazim. Katil yakalamış ki. Onu deyince de hemen Platforma Jinan a Dêrsimê û parlamenterê HDP'yê Dêrsimê Alîcan Önlü li cihê ku herî dawî Gulistanlê hatibû dîtin li pira Dînarê piştgiriya çalakiya malbatê kirin. Alîcan Önlü jî dibêje Gulistan wenda nebiye ew hatiye wenda kirin. Ya tabi di ser Gulistan Doku'ya nevenine. Tabi ev o vin neviye. Kerde vindi. Di ser yani kerde vindi. Na vindi gerdayını de mesulü tabi verici vali çestu. Nayet da iyi üniversite çestu. İyi xili tenuestu. Hatta nika vatinik masayı kemi yani bevinme. Taç xili. Sayı kerde ve asmu. Tabi nas sayı kerde aslında Gulistan vendayını neviye. Aslında ev o kerde vin serini kerke bizerni. Yani suçu hok kerke seride bebintette. Tabi seftani maçı mecliste hire geyimi. Pers geldi. Yani na dersim her takahu, her sokağı, her cayhu eve kamera tedestu. Yani ki kamga game berzu olsenu. Peki ne kısman neveneni kamerada naçinu? Ma hem soru önergesi hem araştırma de. O var ne yazay ne soru nevendeni. Çünkü suçu es suçoka. Ne uertenani. Salek zêdetira pêvajoya lêgerîna Gulistanê hatiye rawestandin. Yekemîn pêvajoya gera di gola bendavê de 6 tîrmeha 2020 hat rawestandin. Roja heftê tebaxa heman salê bo dîtina Gulistanê ava bendavê hat berdan û proseya gerê cara diyem 18 tebaxê hat rawestandin. Roja 15 cotmeha 2020 li çend xalên cudayên bendavê sêyemîn car lêgerînê dest pê kir û piştî derbasbûna 47 rojan ji ber bêencambûna hewildanan pêvajoya gerê di bendavê de bi yekcarî hat rawestandin. tamam onu deyince de hemen